روش باش هلبت سنتر پارێزگا دووکێ و سنوورێ پارێزگا دووکێ بگشتی یعنی ڕێنمایەن وەزارەتە نافخۆ ژوورە ئۆپەراسیۆنە پارێزگا دووکێ بە تەمامی چوینەوارێ جێبەجێکردنی شوێدی هێزێ نەولەهی پۆلیسên هاتن و چوونێ ئاسایش تەواو هێزên پارێزگا دووکێ لەسەر جادەیە بوون و بریارە وەزارەتە نافخۆ جێبەجێ کردیە. لە یاسەیل ئەوە ینی هەر ئەڤ و سپێدێ ئەم لە ناو بازارینە ینی خەڵک gelek li nav bazarê nahête dîtin herçend de yanî roja eynî xelek bo seyran û sefera gelek çûye ji derve و rojanên eynî dihok her vî rengê hene ye lê xelkekî gelekî kêm ête dîtin derbareyê xweparastinê jî di rastî da dihok tarêjeka baş xelkê wê bi kemamet tête dîtin yanî rêja xweparastinê gelekî baş e saxlemiya dihokê jî çendîn caran tekezî kiriye yanî rêja korona dihokê rêjeke metirsîdara roj bi roj rêje bilindtir dibîtin eger bi vî rengê bîtin rengê şevanên Remezan bi temamî qedeğeya hatin û çûnê bihêta ragandin eger ku rewiş baştir bît jî rengê hindek asankariyê dî bu welatiyan parêzgeha dihokê bihêne encamdan. Belê biryarên Wezareta Navxwe Jûra Operasyona Parêzgeha Dihokê li Dihokê hatîne cêbecêkirin و xelek taradayekê jî pêgîrî evan biryarên henê bûye. Li dîv gotina hatin û çûna parêzgeha Dihokê jî bît li duhî şev heta niho kesek nehatiye sizadan ji ber ku roja destpêkî bûye hindek asankarî bu welatiyan hatîne kirin. Lê du bûyerên trafîkî jî Sinûrê Parêzgeha Dihokê çê bûne yanî sê birîndar here birîndên wan sivikin. Ev rêdanên trafîkî jî şûyekê dirûst bûne xelkî les kiriye ta berî demjimên hej bigihîte mal rêdanên sivik dirûst bûyne ve. Lê bigiştî Sinûrê Parêzgeha Dihokê xelkê Dihokê pêgîrî rênmaye eva dîmenan da diyar bazarê Dihokê lê heta radayekê bazar çû ew xelkê Dihokê bo geşt û seyranan çûye ji derve belê.